Silav bînerî û guhdarên delal di şeşemîn bername me ya gotûbêjin serbest e. Em careke din pêşberî we ne û îro mêvanê min birêz Ömer Faruk Baran e. Min Ömer Faruk Baran wek şairekî nas kir. Li Diyarbekirê kitêba wî ya bi navê Pirsa Behram ku şaş bim ji kerema xwe re seraz bike ji weşanên ronahiyê derçû. Sal 2014. Di sala 2019 de jî ji nav weşanên Avestayê kitêba wî ya bi navê Şeveke İstismar derçû. Şeveke İstismar di çend saetên şevê de hat binîvisandin. Baran derhênerî jî kir. Wî di sala 2022 de bi 7 salên kel û cehda li ser sînor wî fîlmekê yek deqîqeyî kişand. Bi navê Tercüme. Fîlmê yek deqîqe sê xelatên navneteweyî wergirtin. Fîlm ji tecrübeyên wî yên rojnamegeriyê zayî bû. Hem bi maveya xwe hem jî bi mijara xwe fîlmekê gelekî balkêş bû. Di navbera Şeveke İstismar û Tercümeyê de jî peywendiyeke hişî hebû. Rêber û wergîrek ku diviya komeke ji xebatkerên tenduristiyê pêk hatî bi sağ û silametî bigihîne Kobaniyê çawan dibû ku bi Tirkî netzanin. Min Ömer Faruk Baran herî dawî di bernameyeke Selîm Temo de dîtibû. Li Amedê li kafeyekê. Kawan Emir jî li wir bû. Piştî bernameyê hatibû nikme û pirsên sir û kerametê ji me kiribû. Elbet bi kubarî rexneyên xwe li nifşê û li peywendiyê nivîskarên Kurd jî kiribû. Îca wek şair, derhêner, fanzînçêker, blogger, rojnameger, wênekeş û herî dawî podcaster. Ez dixwazim di vê xelekê de wî bêhtir nas bikim û pêre şoran bikim. Bêçawan Albert Camus û Benedict Anderson bandor li ser rohyata wî kiriye. Destê min de kitêba Anderson ya bi navê Hayalî Cemaatler, Milliyetçiliğin Kökenleri ve Yayılması heye ku çapa wê ewil ji nav weşanên Metîsê derçû ye. Di kitêbê de beşek bi navê Hafıza û Unutuş bir û ji birîvekirin heye. Beşa dawî a kitêbê. Ömer Faruk Baran di çar beşên Perxudres podcastê de li ser vê mijara bir û ji birîvekirinê bi awayekî jinenîgeriyane bawestiya ye. Xatirayên zimanekî birîndar. Ömer Faruk tu bi xêr hatî. Nav xêr davî gelek spas kişaner. Dawayî Davî spas ji başî. başım gelekî spas tu Sirûceyê gelo. Niha ez li Reha me. Rihayê baş e. Li Reha me. Ev nêzîkê Sirûceyê 45 kilometre. Ya baş e. Min got tu car carna berê xwe dî Diyarbekirê hinek caran li wir dibînî vê salên dawî ez bêjim tu bêhtir li Rihayê. Wisa xwe. Erê yani nigekî min li Rihayê nigek li Diyarbekirê ez berê bêjim. Gelekî baş e. Beriya ku ez dest bi pirsên xwe bikim dixwazim Ömer Faruk Baranî ji bo guhdarên me temaşemêvan me bidim naskirin. Ömer Faruk Baran li Sirûcê hat dinê. Baran dibistana seretayî a navîn û lîseyê li Sirûcê xwend. Wî dûra li zanîngeha Dicle û Stenbolê hukuk, sosyolojî, mühendisî, mamostetî xwendin. Lê ji wan tib serî nekir, mezûn nebû. Albert Camus tesîreke mezin li salên genciya wî kir. Bi tesîra kitêba İtalyo Calvino ya ser bajaran ya sala 2013 derbasî Diyarbekirê bû û dest bi heyateke li dora Sûriyê kir. Di pêşbirkên şêr, çîrok, heberan de xelat standin lê di ku xelatên distî ji Abdullah Duranê zarok heta Hüseyin Çelebiyê genç û Musa Anterê kal tim tenê li ser navên kesên kuştî û qirar da ku eserên xwe êdî pêşbirkan re neşîne. Salên 2010 röportajên li ser bloga Baran deng dan û wî di ser bloga xwe re dest bi karên medyayê kir. Nûçe hazir kirin, fotoğraf kişandin. Bu editör. Berê bo medyaya Avrupî û Amerîka herba Kobaniyê ya sala 2014 ji nêzik ve teqîb kir. Dûra 2015 û 16 ji Sûrê heta Silofreyê bo medyaya Rusya xebitî. Serê sala 2017 de bu editörê dengê Amerîka heta adara 2025 bi fermana serek Donald Trump nola bi sedan medyakarên din jî îş hat derxistin li ser bîkarî ma. Baran kitêbeka şîran nivîsî. Lê navê kitêba xwe ji ber dirêjiya wî ji bîr kir. Kitêbeka din nivîsî ku ser romanbûn û neromanbûna wê münaqeşe çêbûn. Seba fikrên fotografiyê fanzînek derxist Baran û fanzîn hinek hejmanê wê bi dayîna heke telîfê tê da 16 hejmaran domat. Bo bi dehan blok fanzîn, kovar û malperan rêberî kir û hinek ji wan navên jinan bi dehan navên müstear nivîsî û diwan de. Sala 2022 de piştî fikr û xebatên 7 salan ser hudûdê zimanan fîlmeke yek deqeyê kişand. Havîna 2023 de kitêba Benedict Anderson xwendin û fikrên wî yên
siyasi tevlo bekro baran ji azara 2020 duduyan vir ve editörüye Perkudres podcast dedike. Perkudres podcast demek ji ber meselenin ekonomik sekini lê niha bi destekên guhdarên xwe li ber xwe dide. Destpêkê dixwazim em li ser tiştekî wisa bifikirin. Ev qas dîsîplîn, çûn û hatin, teqlên te, firqasdayînên te, di nav wan dîsîplînan de, wan jiyanan de, gelo yani belkî ne pirseke baş bê, lê hîna tiştek û ku tu digerî te nedîtiye ku tu ev qas tişt dikî. Pêşî dixwazim vepirse ji Ömer Faruk Baran bikim. Fermo. Gelek spas. Min qrar daye ku ez li xwe bigerim. Min qrar daye ku ez li xwe bigerim. Loma li ser vêrekê ez kanim li ser blogan jî binivîsim. Bi boyaxin sprey kanim li ser dîwaran jî binivîsim. Ez kanim fotoğrafan jî bikişînim. Ez kanim derdên xwe jî bikişînim. Kanim fanzînan çêkim. Kanim bibim necar qapû û deryan jî çêkim. Kanim bibim şoför li erdekî beyar traktoran jî bajom. Kanim bibim nivîskar. Kanim bibim yekî bê îş betal bêkar û podcastan jî çêkim. Di vê lêgerinê da ez ne li welatan dikerim. Ketime hundirê xwe li xwe digerim. û ev ger jî ne bi tiştên sabît, ne bi qalib û qaîdeyên sabît, ancak bi guherînê çêdibe. Ancak bi hem fikir guherandin hem jî kar guherandin. Ji ber vê jî îro podcast'te siba dikare tiştekî din be, lê mekan û zeman çi bixwaze ez ê vê lêgerînê bidomînim. Mesele jî wê tim li dora heyatê be yani. Ji blogeriyê, ji fanzîniyê, ji direktoriyê, ji podcasterî, ji rojnamegeriyê her keliyê da lêgerînek heye. û gav ew dest pê dike tu çêtir zanî ew şîra cegerxwîn kî me ez. Carekê meriv ji xwe pirs dike êdî xelasiya meriv ji vê pirsê tune yani. Ne bi dengekî berz û şairane, belkî cegerxwîn gava ew şîr nivîsî bi dengekî berz, şairane û bo milletekî nivîsî kî me ez, ku paşê bu kî ne em. Lê ew bi dengekî berz tê gotin. Lê gava însan ji xwe pirs dike bi pistepis pirs dike, ne bi dengekî bilind. Kî me ez? û dirvê dike da ez çi dikim? Li xwe digerim. Bi vê kî me ez ê û bi li xwe digerimê ez dibêjim hîn kêm jî maye ez dibêjim van dîsîplînên ku ez pêda ketime yani. Ez dibêjim kêm mane. Yani di nav ew qasî dîsîplînan de tiştên ji bîrkirî hene an tiştên ku te hîna bi ser wan nebûyî hene. Çawa tiştên ez bi ser van nebûme hene. û ew rêk dirêj e heta em sağ û selametin li vê heyatê bi çawa ciyê ku ziman têrê nake însan dinale jan de hundirê însan dinale ew jî reflekseke bedenî ye. Ez dibêjim yani ciyê ku ziman işte ew têrê nekir hundirê min di lêgerinê da bi şeklekî ez ê wê janê derxim derva û ew nekarê tenê rokî diroyane yani dirêj e. û gava min dest bi van karan kir, va dîsîplînan kir, min zanibû ku ez van tiştan dikim yani. Carekê fanzîne, carekê direktoriye, carekî bloge, carekî podcast'e, lê her li dor heyatê ye û her li dor wê pirsê ye. Dixwazim serpêhatiya Perkudres podcastî ji me re bibêjî yani bi hûrûkilî. Ez rêza tecrübeyên te nizanim lê belê rêzkirineke rast jî her çiqas em xwe wek fîgûrekê postmodern bile bikin jî dawî em giş modernîstin û nikarin ji vê stûyê xwe derxin. Girîng e, ne wek mînakekê. Lê dixwazim bibêjim ku hîn ez li hezexê min bi nîgarkêşiyê dest bi jiyanê kir.
من باور دکر که از ببین رسام که برا هندی من خیسکرنی حز دکر جرنگاندنی حز دکر دنگی من جی خوش بو من کلام ستانج دو گوتن تو من حاول داکو از التنبور جی خینم دوره پشتی سالان ده سال لیسeyde من دست به نویساندن شعران کرد دبر رژیم من کیوال و تابلو چت کردم و کاریکاتور اوجه هبو و از گله کلیسر سکنیم جی هیا بسالین زاننگه هجی من دوم کرد بسالین زانگوی ده سینما جمره درگه هکه نو وکر من رابط دست به نویساندن سیناریو یاین کرد هنگی من باوری بر خو هبو کو از اکسیستانسیالیستم ji hevala xwe re kulbenda wê bû ez gotine ke yani gotine ne romantik jê re bikim min gotibe ez ji kamu hez dikim bibore şeveke şilî û şepelî bû li çikora wayê salên nebixîrên zangoyê qedî ez vegeriyam Amedê ji ber ku malbat koçî wir kiribû min xwe yekser di civateke edebiyat hezan dedî hingê pirranî bir tirkî dî nivîsandin û şîîr tesîreke xwe hebû Diyarbekirê Kurt û kurmancî derbek li şîîrê jî ket ایلی کادکه دنا شر و پفچونه لحبول پیشیامن اوجی کردی و نویساندنه به کردی بو زحمت بوش بولد نه کارکه حساب تو شعرتی جی رومان نوسی جی درهنریه جی فانزین چکریه جی بلوگریه روزنامه‌گری و نکشیه درباز بوی جی هنو وان مرحلان درباز بوی نه جی پادکستان آمده کی نویسه که فرزان شعر تی بیرامن فتونامه ek biryara خو بده شن روزمن Ömer Faruk barım biryara خو دایه گلو ما وهاجي به في ترهين نابه قالوا يعني بقوايا تا جبر چه ام مجبورن سر تشتكي بسكنن فرمو يعني دهنك دي بس هيك دجي من او برسف ده او ازوي نويسجي او نويس تبرامن يعني او de وي da خيرا برسيز از علمي دنگته خاشه لمنظم تسرانان جزويجي از خيرا برسيز علمي ان شاء الله مروكي واستراناجي قداري بكن de ve mesele da yani ev rek ev disiplin yani ne vek mi got yani GT ez dikarim bloga jî binivîsînim GT ez dikarim bi boyanan sprey li ser dîwaran jî binivîsînim mesele ev e ku di her yekê da insan diya hundirê xwe da bi awayekî zelal bide femkirin kes fem neke jî can nexeme yani ew di hinekî dîsa şener özmen jî wisa dike yani dibêje ez derdê xwe dibêjim însan fem neke jî nexema min e ez jî bi vî şeklî lê dinerim yani hîro podcast'e sıba tiştekî din heye ne li jêkî sabît e û ew jî ne eybeke ez dibêjim mesela yek dibêje işte nivîskarî tenê işte nivîsan binivîse tu şairî tenê şîran binivîse tiştekî bi vî rengî hele di vê sed sala 21 da ez rast nabînim di vê sed sala 21 da yani di wexta xwe da însan hebûn hezar fen belkî em nikan bibin hezar fen lê em dikarin bibin bi dehan fen bi sedan fen lazim e hebe û lazim e di her awayî meriv xalê biceribîne û tiştekî ji hundirê xwe derxe eger bala meriv li ser karên kültürî karên işte zimanî be îro tenê dîsiplînek ez dibêjim têra însen nake çawa ku belkî meriv dikare ser sosyal medyayê bibêje yani tenê Facebook têrê nake ji tenê Twitter têrê nake ji tenê Instagram têrê nake lazim e eger sosyal medyayê aktif bikartînî lazim e çendeke wan bi hevdira aktif bişolînê tu jî hez nakî dur disekînî û tiştekî dine lê gava tebûl bikî lazim e tu her yekî li gor dîsiplîna wê hereket bikî karên medyayê jî wisa dikin yani bi vî rengî yani serbêhatiya têya rojnamegiriyê jî ez bêjim wek daneyekê ji ber ku dengê tê podcastê gelek aramiyê dide min wek guhdarekî aramî dide min yani tu ve çawa bi ser dixî çi dikî yani ew deng ji filtreyan derbas dibe gelo ew müzik çawan tên helbijartin tu mijara çawa hez dibijêrî çima em guhdariyê te dikin çima piştî ku em guhdariyê te dikin diqetê em xwe wek kurdekî li derveyî welatiyan jî li hundirê welat hestên min in ez dixwazim bêjim ez xwe baş hîs dikim Ömer ev mesele ji ku tê fermo bas yani carna godarlê godarî dikin xelek du deqeye ya jî sê deqeye
خلکن پرخودرس پودکاستی کنن پودکاست هنه مثلا ساعتی دا جون چلو بله پنج بله. دقیقه لی پرخودرس پودکاست ترجیحاً خلکن کن حاضر دکه و پرخودرس پودکاست گاوا خلک کی حاضر دکه خلک 3 دقیقه نه لی باور بکه از بو خلکی نزدیکی 30 روزان لسر شغلی من نه بله 3 بله. روز يعني جبو او متنا کو من بو پودکاست حاضر کریه سوار هره و tek saniye ka gohdaran heba nebe u xa em bibêje ya min çi godarê kiriye ona çi bû ew hissiyat pira ne çê nebe yani ne ku ez wisa zêde dibêjim car heye ez du meh sê meh jî dişuxulim tek bo xelekekê çünkü o bi min vî zamanî her saniye pir bi qîmet e yani bi hezaran bi de hezaran tişt hene godar eger hatiye li min godar dixwaze li min godar bike lazim e tiştekî rind bibîse lazim e tiştekî xweş bibîse lazim e em bibêjin tiştekî kêrhatî bibîse ji bo vê ekê jî belkî diksiyona min ne gelek baş be belkî çi zanim yani em bibêjin dengê min tiyatral ne baş be lê ez dikarim bibêjim her xelekeke perxudres podcastê ji em bibêjin tiştê ku behsê dike têre dijeye yani têrşîre ez dikarim vê pir bi rehetî bibêjim pê ku bikevim kompleksa meseleya tewazuyê ji bo vê jî gelek kesên wek cenabê te di feedbacklera li min ve digerin dibêje ya tamam de em çima xelekeka digodarî dikin çima em li benda xeleka nû dimînin ez bi xwe jî carna dibêjim mesela ka godar çi hîs dike ka di navbera xelekan de gava derbas dibe guherînekê çawa heye ez bi xwe derdikevim bergokê xwe didim bergoyê xwe dimeşim da fehm bikim godar çi hîs dike ez li xwe godar dikim dibêjim mesela divir da guhdar heqê wî heye vê podcastê bigire carna ez xwe diqherim yani carna ez dibêjim divir da ez bibêjim ku ka xeleka nû ya podcastê çi ye o an pîvan min ez didim ber hevdî û ez li gor wê xeleka nû ya perxudres podcastê hazir dikim ji bo vî jî belkî hinek kes karin bibêjin mükemmeliyetçi ez dixwazim tiştên ku ez hazir dikim rind bin baş bin carna godar gava em bibêjin bi awayekî negatif dibêjin divir da filan tiştê ez car din ser dişuxulim dinêrin dibêjim yani divir da çima bi vî rengî tiştek çê bûye çima min nediye bi vî rengî dünya mirin tê da ez dixwazim wek arşîvek wek külliyateka mina şexsî û ya guhdaran bi hevdir ra li ser perxudres podcastê hebe Yani li gor danên aktüel îro li seranserî cîhanê bi texmînî 4.5 milyon weşanên podcastê heye. Perxudres podcast jî yek ji wan e ku bi Kurdî weşanê dike. û Kurdî dibêjim çünkü di milkî jî heye di nav wan de. Dîza li gor danên podcast AI'yê di van 10 salên dawî de herî kêm 600,000 podcast ji ber ku weşanên xwe nedomandine ji ber bingeha wan yê RSS'e tekçüye ji aliyê podcastê li wek mirî hatiye qebul kirin. Dîzan li gor daneyên heman malperê di sala 2023 de 2.5 milyon podcast weşanên ke nû çê nekirine. Loma wek podcastên ne çalak hatine desî nîşan kirin. Tê jî gotiye wekî perxudres podcast demeke ji ber meseleyên ekonomîk sekinî lê niha bi piştgiriya gotenê xwe li ber xwe dide. Ömer Faruk dikarî ji me re qala lêçûnên mesrefên weşaneke podcastê bikî. Bütçeyeke çawa jê dibe û ev bütçe heke hebe li çi diçe. Ji bo podcastekê besît di nav kevanê de dibêjim mikrofonek, berguvke, fîtreyên popê, ekîpmanên piçûk yên wek kablos, standa mikrofonê mesela tên tomar kirin, sepanên tomar kirine û yên edîtingê ve hewandin belavkirina podcastan. Lê berê podcastkirî li gor kelûpelên min rêskirî ew qas jî hîsan nîne biya min. Çi dibêjî, çi fikirî ser vê? Niha kesên ser podcastan dixebitin
dibêjin ku dengê podcastan bi insanan samîmî tên ji ber vê insan li podcastan guhdarî dikin. Teoriyeke din jî heye, evên ku ser podcastan dixebitin ew dibêjin însan ji sêrkirina televîzyon û telefonê westiyan. Çav westiyan. Ji ber vê jî însan dixwazin giraniyê bidin ser guhên xwe. Ji ber vê jî podcast tê tercih kirin. Li dinê alemê li welatên xerbî jî, li welatên şerqî jî podcast popüler dibe, robro popüler dibe. Hîn zêde tê godar kirin. Hem bibêjin yani li derdora entelektüel pirtir podcastê tercih dikin. Ez vê jî makul dibînim. Hakikaten jî çavên însanan westiyan. Lê piştî ku podcast serê sed sala 21 dest pê kir, dura divan salên dawî da podcast jî derket. Yani podcastên bi video. Video, belê. Podcastên bi video. Min xaliveyekê jî ceriband. Lê ez podcastê mam. Min nikane bu podcast biceribanda. Ez tercihen dibêjim lazim e ez ji ne ji çavên guhdaran lê ji guhên guhdaran ber bi dilê wan vaherim. Ez taxtikekê bi vî rengî, teknîkekê bi vî rengî hereket dikim. Niha seba podcastekê çêkî, seba dest bi podcastekê bikî mikrofoneke basit, yani telefon mikrofona telefonê bes e. Gava em bibêjin min ew telefon mikrofona wê da ber devê xwe û min dest bi qeydê kir, ez dikarim tun rehet podcastê çêkim. Ew tu mesref tune, yani em bibêjin bê ku ez mikrofonekê jî bikirim, ez dikarim podcasta xwe li podcasta xebar bikim û em bibêjin bela bikim. Problem tu mesref tune. Lê hazirkirina her xelekeka podcastê. Hazirkirina her xelekeka podcastê ew mesref çê dike. Mesela amin işte ez gava ez podcastê xelekekê hazir dikim, lazim ez hinek kitaban bixwînim. Wan kitaban eger di kütüphaneyê min de tune be, ez wan dikirim. Îcar kitap ne kitabekî tenê? Referans lazim. Em bibêjin guhdarekî pir baş bibêje tevir de agahiyekî çaş jî kêm daye. Ji rê li ber tiştekî bi vî reng ve nebe, tenê em bibêjin tê da di hevok du cümle derbas dibin, lê ez wî sê çar kitaban dixwînim. Ew bixa bu mesrefek. Em bibêjin aboneye platformên filman temaşa dikim. Aboneye platformên müzikan temaşa dikim. Belki ev bixa mesrefinin dikin. Em kitabınekî biha bûne ew tiştekî din. Lê carna ji bo mesela ez dixwazim behsa atmosfera, ambiyansa li Batmanê parkekê bikim. Lazim ez herim wê parkê tam esir li wir bim. Gava ji bo metnê da tam bidim ve hissiyatê. Lazim ez vir rê kevim herim Batmanê, şevekê li wir bimînim, cardin vegerim. Ew bixa jî ji bo xeleka podcastê bixa mesref e. Ji adara 2022 de min dest bi Perxudres podcastê kir, heta adara 2025 yani heta ku ez ji dengê Amerîka fermana serok Donald Trump hatim derxistin em hemî wisa bûn. Min em bibêjin ji kîsî xwe em bibêjin maaşê min ji dengê Amerîka hebû, min karê xwe dengê Amerîka dikadan û ez rû diniştim li ser karên Perxudres podcastê dixebitîm. 3 salan bi vî awayî dewam kir. Piştî ku ez ji dengê Amerîka hatim derxistin û bê îş û kar mam, dewamkirina Perxudres podcastê yani domandina wê ro giran bû. Min hinekî din jî berxada min got ez ê dewam bikim. O paşê ez mecbûr mam min sekinand. Min got ez yani tu pere ji min re nayê, çünkü Perxudres podcast bixa tiştekî qazanç nake. Em ser vê jî bisekinin. Ez nikanim ew bikim, nikanim ji bin vî barî derkevim. O piştî wê ku min sekinand, yani bi sedan mesaj ji min rahatin. Nizam bixa jî nizam bû ew kasî godarên Perxudres podcastê hene. Ji dervayê welêt, ji Hundirê welêt, ji nizam ji Bakur, ji Xerbî, ji Şerqî, ji derva, ji her derê
هم جبر کو هم ملت ما جماعت ما جمریان جی پر حز دکه جبر کو پرخودرس پودکست شی من برنامه را گهاند چقاس مساج چقاس میل چقاس تلفن جمراتن چما مهاجت نبود چما تشکیل وسا نگود چما تنرا تبانگا دستکی نکیر گله کس جم بمن را قهرین yani قهر خدان در لسرویه کی yani az insana ki melankolikim o melankolik amıj melankolik buna amıj neş keyfiye jitişte meditine jitişte bilsin az insana ki melankolikim ev melankoliya ne buna bütçeye ki bu performans podcast bunun giran hat bunu kot az ne kanım devam bikim yani revşa mel ortaya her tişte khane لسرویه کی چند گوداران جمرا نویسین کو از حسابه کی با پرخودرس پودکستی و بکیم په حسابه کی پاترونه و دنیا جی وساد مشه که هر یک هم بشن جی بچه خاطش بده توی پرخودرس پودکستی devam بکی و او شکلا جی تشتکی راسته درسته yani من هنکی فدیک را راست yani از çava mesela bejim ko işte az podcast'teki çedikim jibo podcast devam beke لازم destek vere daim. بله. دعسل خدا او sistemeka domandına karen medyaya iro tabi beje modelamın ko ezce hazdikim The Guardian'a İngilizan vi işi pir baştike de beje emna gazın dibin hekmi siyasete de hareket bikin emna gazın be pereyin milyonerin mezin ko em beje releber nuçeyin ser kriza iklimi digirin emna gazın pereyin hareket bikin em de gazın lepişme xandevan elme hevin velev ku mehe $1 velev ku $2 ev geleki bimin mantıklı hat makul hat o beve reke gelek godaranji usa ku tavsiye kirin min hesabı patrone vekir me got eze bevi rengi bedominim yani bahsa asli khada a podcast'i بخاطر مصرف خاطنه لحاظر که ما خلاکه که باش خلاکه که گهدار گاوالی گهدار دکیه دبیجه حقیقتا ام بیجن ادیتوری من لسر باش خبتیه و تشتک دایا من تشتک دا من جبوی مصرف هیا یجار از تجاری دوی حیاتی دا علیک منی صوفیجی هیا yani تجاری her seminin sertişen maddi çene bun بوی رنگی شکر از بوی اوی مزن مزوی خوی خو حزد نها جیاز بجم نها لوی دنیای دروین هما تنه بقاسی کو پرخودرس پودکست بمشه او ام بجن چند کتابن işte çend jiyane bomun bese az bوی rengi ledinirim yani naha ji jarakidin spasiya vango darandikim ez nas şinakim yani yani her bajarın cihe godar kirne gotune ko ya ez bütçemin mehe $1 ya pır kıymete ne işi şan pır kıymete ez bejim ev rızkı mali xadı bire u dibeje hele karin kültürü yen kurmancı yen zazaki yani liber sikrat edetim naha ev sistema patronaj bir rengi paşa ez fikrim min got ya devletek gava maaşı xadı da devletek gava maaşı da mamostayan da mamura jimlet parayan toptike u dibeje ko diye vetişi bedi millet diye mektebe dersan bedi ez maaşı gibi bedimte minji got ko ez be hazaran godar parktas podcast'i hene ece dibejim ko yani eğer onu gazın devam bike vikari hun desteki bedin kare hazırlıklı tişteki başı jimin gava min baş hazır nekir gava ve je aciz bun ve desteki hacı bibirin yani hakiki ve he yani ez bizore bace xarace topmakim ne tişteki usaya ev tişteki dildariye le dünyaya mesela bu godaren mehne gidin zelal bibinin belki hem dikarın çend nümuneye jibidin mesela zizek edi nivisen لسر سابستاکی دوشینه işte ez beşeki vi tu dibini tu belaş dibini lega tu doğası devam ve nivisi dibini hayran henek mesela min hene tu bده da koz gibi fikrim yani ev o vakta
ji Roma'ya de yani. Vakta bibêjin antik Yunanê de yani. Bi vî rengî çi zanim belkî di nav îro li nav welatên xerbî popüler e. Elîf Şafak jî wisa dike. Belli. Em bibêjin behsa mîtolojiyên welatên şerqî dike li xerbî. û dibêje eger tu dixwazî dewamê van nivîsan bixwînî ser Substackê bibe aboneya bültena min. Bê ku di dewrê da malperek hebe, bê ku di dewrê da weşanxaneyek hebe, rast direkt guhdar û xandevan digeyne nivîskarê xwe, digeyne podcastlerê xwe, ew tiştekî pir baş e. Li cem me hîn hindik e, pir hindik e. Lê tevî vê hindik bûnê jî kesên ku reklaman didin Perxudres podcastê hene, kesên ku destek didin, û niha jî bi wan dimeşe. Yani ew sê mehin bi destekên wan guhdaran dimeşe. Ez bi vê jî neîşîşan şame. Çünkü ez serbestim. û guhdar dibêje ez bi te bawerim, tu tiştê maş dikî û dewam bike. Heta niha jî tu kesên ku em bibêjin destek dane û paşê vekşandine tune ew jî neîşîşa şabûnekê çê dike. Malata ava. Di xelekekê de ji xwe tu qalaveyekê dikî heta hinekî guhdar pirsin ştekirine tu çima linka Patreonî belavdakî navê jî nadîme ku em karibin destekariyê li gel te bikin. û te dîza behs jê dikî ku $101 ketiye hesabê te demek e yani erê wisa ye yani zanîn ew zanîn bi hêsanî dernakeve ji ber ku te jî serî de got berê te dide kitêba tu kitêba dixwînî ji bo ne tenê ji bo agahiya ne tenê ji bo agahiyên wek reklamê ku ev kitêb ji falan weşanxanê derketiye nizanim çend çap kiriye yan jî nekiriye mesele ne ev e ez hej ku tiştekê wisa dibînim ev wexta ku em guh didin van tişta ne wek wextên me yên guhdarîkirina ezgeyî yaratiye ye wexteke din e wexteke kurd e ev jî çandeke bi xwe re anî ye ji xwe çünkü divê ez wextekê terhanî te bikim ku guhdariyê te bikim erê berguh kek belki ez mala xwe me belki li parkekek me belki li kafeyekê me dixwazim tenê bibînim dixwazim guhdar bikim di navbera edebiyat û deng de çûnû hatineke bers heye yani mesela eger tu tasnîf bikî bisenîfinî wan mijarên xwe bêhtir eşku tu di wê geremola edebiyatê de diçîtî ne wisa yekê ku eger şaş bim yani ev jî ji ber ku tu vêjevanî tu edebiyatê dikî ez şairekî ruhiyeteke te şairî heye û destê te ji kitêba nabe yani bêhtir jî mesela ez gava min dest pê kir bi îngilîzî min guhdarê podcastan kir ji bo ku îngilîziya xwe jê vekî pêşve bibim min rasterast guya xwe da ufoya bigo lê dirêj bûn saetekû nîv guhdariya anomaliyat kî û revandina dikî û nizanim çi dikî falan filan lê ev mesele ku heger mînak hebin mînakên kurdî hebin ku li gorî te pêşketîne ez dixwazim te wana jî parve bikî hege hebin mümkün e ku hene ji lê gava min serî de got ev mesele edebiyatê û deng û maweya podcastê çünkü dirêjnînin podcastên te yani dest pê dikin piştî sê dakika tak diqedin û cihê xwe de diqedin yani ev jî te got wek formatekê min helbijart yani tê sê rojên xwe du rojên xwe çend saetê xwe bidî xwendina kitêbekî temaşekirina fîlmekî guhdarîkirina muzîkekê tê du agahiyan biçî lê di 4 dakikaya de 3 dakikaya de tê karibî ruhê wî guhdarî tu zevk bikî yani hinekî jî bi min wisa te loma ez ji vir eger destûra te hebe ez jî dixwazim ji vir spaziya can tercümeyê bikim ku alîkariya te dike û bê destekariyê dide te û pirseke din di tarîxê de gelek peya derketine ku ji xeybê xeberdane wisa pê bawer kirine ku hêzeke dermirovî bi wan re heye û bi cîhaneke ku nayê zanî de têkilî danîne
و در حق تشتن که ده سپروژه ده پیک بین آگاهیان دانه در دور آخه جی افندیل خودش بربش ده سردما انتیک ده جی هبون بریا ویجی هبون ده قرنا ناوین ده جی درکت کن ده سات سالا 19 هم 20 دیش جبو شیخ بدردین حج بکتاش ولی و اولیاء چلوی جی دهات کورتن بربجین جی هبون البت پیتا yani جی بربجه دلفیه هر واسا کاساندرا جین دیکسن بابا وانگا او هر وکیدن نه دواتای پارانورمال yani جی رازور ده بجی بربجی جبو ایلن ماکس جی ته گوتن آوی جی بربجی که تکنولوژیه تلفون انجیر اینترنت بلز و بکارانی دانه ارزان هیچ کو herkes بلی herkes ببوشان gerek افتشتكي وكو ديمقراط بوغيني فيتشي ايدي ميكروفونك حتى بس تلفونك وقت تجي بوت جبو دركتنا سر دكك كوروي وقت بن جردوني بيري متكه قوناغانو قوتنا نافترا اندي وارهول تينا فيلاما يكو سرپرشتيا بزاوا بوب ارتكري بو او دربينا ويا نافتر دي سالا 1967 ده بكوفارات تايمي ده درچو بو قوتو بو روجك دبي ve herkes be bavay 15 dakikaya navdar be. Elbette İngilizce versiyonu ke keventir ave derbini jihe bu. Acebet nehroji. Evji xwedespêre serdema Elizabethê. Referansı William Kempe bu. Êdî em dişên bibêjin ku em di divarojê de pêşeroj de dişin. Heke pêşeroj ne ev serdema ku hanê be. Ne ev serdema ku Ömer Faruk Baran podcastan çêdike nexwedekişa serdem de. Di vê dinyaya dusende ku yek a fîzîkiye bimin adinci dijitale emek çawan ranezi ki hakikate bikin. Pırsa min eve. Lewra derbirina li ser hakikat jî veguhedi. Hakikat dinava geremola TikTok'da ve Instagram'da dinava geremola videoya reel de wanda bu. Em nikarin zef jî bikin. Te bi salan rojnamerî gerî kir. Hingi hakikat bo Ömer Faruk Baran çi bû? û hakikata niha çi ye bo te? Fermo. Bu bore pirsinekî dirêj bû. Estağfurullah. Yani rojnamavaniya min aktif 10 salan ajot. Sala 2014 2015 demamın herba Kobanê takip kir. Dve demê ez ji edebiyatê pir dûr ketim. Heta wê herbê ji bo min hayat edebiyat bû. O hakikat jî ancak bi edebiyatê dihat tarif kirin. Heta wê herbê. Lê wê demê wê wexta wê herba giran min got edebiyat pir sist û sivik dimîne li ber vê herba giran. Dema herba Kobanî. Ne şiir, ne nivîs, fotoğraf û video lazım bûn çünkü. Da dinê alem bi trajediya herba Kobanî zû behse. Wê demê hakikata min ji edebiyata hayatê kulübî ser fotoğraf û videoyê. Çünkü ve çağı ev lazım. Aşê salên 2015 û 2016 piştî herba Kobanî salên 2000 herba Kobanî salên 2014 2015 bû. Piştî herba Kobanî salên 2015 û 2016 îcar min ji Sûriyê heta Silopyayê şerek takip kir. O min fotoğraf kişandin, xeber hazır kirin. O bi vê ez ketim depresyoneka mezin. Piştî wê ya ku min ji Sûriyê heta Silopyayê hazır kir. Hakikata ku dema herba Kobanîyê ji min hakikata ku dema herba Kobanîyê bo min ji edebiyatê kulîbî bû ser wê herbê û fotoğraf û videoyan. Belê. Piştî 2015 û 2016 kulübî ser hebên depresyonê. 2015 û 2016 ji bo min hakikat ew hebên depresyonê bûn. İnsanê di herbê da bêyî ku xêncî evên ku herbê takip dikin. İnsanê ku herbê bixa dike ew zane ku ya evê were kuştin ya evê bikuje. Ji ber wê awî em bibêjin germegerm devam dike. Lê li meydanên herbê pir caran medyakar xwe bê mene hîs dike piştî ciyekî. Çünkü xeber tiştekî naguherîne. Fotoğraf ti tesîrê çê nake. Erê evên ku fotoğrafan
fotoğrafın harbi dikişinin ne mesulün ve harbine ve ko fotoğrafçı pırcaran ve dibecin ko em ne mesulün ve harbine em tane raber dikin. Le dve sala 21 da mesafeya dimabena reber û milletin sivîl da pir vebû. Reber û milletin sivîl ji hev pir dûr ketin. Yani evên ku em bibêjin temsîlkar paşodina temsîlkar ji milletê sivîl pir dûr ketin. û fotoğrafçı jî gava wan fotoğrafên wan sivîlên di herbê da perîşan bûne ji nêz ve dikişîne û dibîne ku fotoğrafên wî tesirê çê nake û hele vê serdemê zû tê jî bîrkirin dikeve depresyonê. Tarîx bi van fotoğrafçiyan dagir tê tijî ye yani. Fotoğraf sed sala 19 derket hele sed sala 20 da jî yên ku xwe kuştî hene. Sed sala 21 de jî hene. û yên hatine kuştin jî hene. Bêyî ku em bibêjin ne terefekî herbê bin jî. Medyakar kesên ku em bibêjin wan herban ji nêz ve teqîb dikin bawayekî heqîqî ji nêz ve dibînin ku rêber li jor hevdê paçî dikin maçî dikin li jêr însan hevdê açî dikin. Ew ferqa mezin ya açîkirin û paçîkirin û maçîkirinê bixa li ser min derbên pir giran iştin. Yani insan ji xwe fedî dike. Şexsî xwe fedî dike yani. Hakikat di herbê da bo rojemevanekî hakikat ew rojemevan me jî kuştine. û vê sed sala 21 mala şinketê û mala temsîlkaran ji hev dûr iştine. Ez bivî rengî lê dinêrim. Di avara 2022 de tê yekem podcasta xwe li Perxudres podcastê de bar kiriye. Ji wê tarîxê bişûn de hejmara bernameyên te hema bêje gihîştê dora sêsedan eger neşafirmin. Yani belê yani devî sêsat dibêjin. Doxazim bêjim tu her roja xwe de bi mijareke cuda derkevî hefa guhdaran. Di navbera edebiyat, huner, müzik ku me qala vekir û jiyanê de di navbera serpêhatiyan de li çep û çeperên Kurdistan û bajarên Kurdistanê de carinan Teoman, carinan Cemal Süreya, carinan Edîb Qarahan, tev Cahit Sıtkı, Sezen Aksu û di nava dengên fotoğrafan de geştekî dik. Siyaset jî dibe mijareke podcastê û Tembûra Demirtaş, Erdheş jî. Jiyanê jî edebiyatê dûr nabîn, yani edebiyatê jî jiyanê dûr nabînî. Herkê wisa doxazim pirs bikim bê ji guhdaran peyamên çi toj dereke. Pirsakî dibin ku tu dikonî yan xwendiye dikin gelo, pêşniyaran wan çi ne, çi şte pirsin, berê te din hin kitêba, yan jî tu wisa bikî wê baştir bê hinekî dirêjtir bike yan jî kindir bike müzîkên ku tu bikartînî ji vana helbijêre fermo. Estağfurullah. Tarîx tiştekî raber dike û ez ji semîyotikê hez dikim. Dixwazim bala godaran Perxudres podcastê bi tarîxê bikişînim ser ku semîyotik heye. Tiştek tê raberkirin yani. Medya Kurdan jî û ya Tirkan jî her du medyaya jî maalesef medyayên propagandayê ne. Ew tiştekî bivî rengî heye. Lazim em qebûl bikin û em vê rastiyê rasterast jî bibêjin yani. Ez dixwazim bê propaganda bi tenê îşaretên tarîxê tiştan bibêjim. Yani ez bê ku bibêjim filan tişt û bê van tişt û em wiha bikin û em lêxin û em rakin û em deynin em filan bê ku ew tenê tiştên ku tarîx raberî me dike hinek tiştan raber bikim. Yani ne ku ez dibêjim tarîx dibêje. Loma Cahit Sıtkı jî heye, Sezen Aksu jî heye, Selahattin Demirtaş jî heye, Edîb Qarahan jî heye. Bi belgeyan bi gotinên kitabî bi tiştên xwe dispêrin kaniyên rast em bêjin çavekên wan kaniyan tiştên ku ji wir
derdikeve bi wan tiştan ez hazır dikim. Godarên Perxwedest podcastê carna ji min re mesajan dişînin. Carna xwedigehînên min dibêjin ku lazim e xelekên Perxwedest podcastê hîn dirêjtir bin. 4 dakika, 5 dakika kêmin, 3 dakika kêmin, lazim em bêjin 10 dakika bin, 15 dakika bin her xelekek. Ekserî ez guh didim ser gotinên şor û şîretên godaran, lê ez di vê meselê de guh nadim wan. Çünkü insanın vê sala 21 xelk tengin, xelkê wan teng e û tehemûla wan bi tiştekî tune. Belê. Lazim em vê rastiyê bibînin. Serê sala 20 tiştekî bi vî rengî hebû, bo min numuneyeke pir mühim e. Serê sala 20 ew nivîskarên Rûs dest bi nivîsandina çîrokên kin kirin. Çîrok dirêj bûn, wan dest bi çîrokên kin kirin. Felsefeya wan çi bû? Yani ya ku kirin ku ew dest bi çîrokên kin bikin çi bûn? Digotin ku çîrok lazim e di mabêna du îstasyonên trênê de werin xandin. Îstasyonekê swar bûy, dest bi xandina çîrokê kir, te heta adin wê çîrokê biqedînî. Bi vê perspektîfê, bi vê nêrînê wan çîrokên kin gotin ihtiyaciyeke yani. Gor vê ihtiyaciyê ew çîrokên wanên kin pêşketin. Elbet bira hebin jî, yani yên ku dixwazin saetekî hazir bikin, eger dikin di vê formatê de dewam bikin, bira hebin. Lê ez îhtimaleke mezin ez ê bi vî rengî eger Perxwedest podcast dewam bike û ji ber bütçeyê nesekine, ez ê bi vî rengî bi xelekên kin yên ku em bibêjin godar, heta diçe ji marketê tiştekî distîne wî heta em bibêjin li işte di mabêna du îstasyonan da heta em bibêjin li bankê rûniştiye li benda ya Raxayê. Çi zanim bi vî rengî xelekên kin hazir bike. Gava em bibêjin godar xas ku zêdetir Perxwedest podcastê godarî bike, wê xelekên din godarî bike. Ew her xelekek jî tiştekî dibêje. Ez bi vî şeklî lê dinêrim. Dibe ku em bibêjin ev tişt bo demeke pêş em bibêjin şaş be. Lê ruhê vê demê, vê serdemê ev e. Godar cana dipirsin ji min, dibêjin ya gelek referansane Perxwedest podcastê da em bibêjin em carê dikevin kuru kura derdikeve em çi bixwînin. Ez jî wek naçîzane tavsiye ez dibêjim hema çi ket berdestê ve bixwînin. Kitabek bi tu jê hez bikî jî hez neke jî fikrekê çê dike. Tu en azından dibînî ku işte tu kîjan kitabê hez nakî. Eger tu ji kitabê hez nekî. Eger tu jê hez bikî ji xwe tiştekî em bibêjin bo te kêrhatiye û em bibêjin fikrekê çê dike, tiştekî dide. Bi vî şeklî ez her tavsiye didime godarên Perxwedest podcastê tu nivîskar û kitabên ku ez rasterast dibêjim bixwînin. Hergê mijar ji kitêban vebû di xelekekê de te qala sahafê jî yekê sahaf dikî û gava diçî vir jî refên Tirkî û ên Kurdî dibînî lê refên Kurdî kes dibe ên Kurdî kes nas dîne û tu jî berê xwe didî ên Tirkî. Lê paşê dibêjî êdî ez li Diyarbekirê li Kurdî nagerim û li Anıt Parkê dimeşî û dengê Kurdî nayê gelo. Ömer Faruk ev rexne bi salan li Diyarbekiriyan tê kirin wek bajarekê. Hekaten jî yani ji salên hema bêje ji 2000 vir de kengî yekî ji Stockholmê dihat ji Ewropa dihat Diyarbekirê nivîskarek, şairek û derfet didît ku li cihekî şoran bike yan jî panelekê bide
despeke qala vê kir ku çima Diyarbekirî bi Kurdî napeyî min ev bajareke çito ye. Ez jî pir aciz bûm. Weku Kurdistan ji Diyarbekirê pêk hatiye. Yani erê yani dehşêmede em dibêjin diviya wisa bûye. Lê ne wisa ye. Ji ber ku ne wisa ye em ê her û her vê tiştê bibêjin yani Diyarbekirî bi Kurdî napeyvin, Diyarbekirî bi Kurdî napeyvin. Ew deng bi tevî siyasetê êdî hatta belkî ji ber mesela siyasetê êdî baş nayê berguhême û di ber re jî tu mesela di xelekekê de Qala Osman Sabrî dikî. Xatirayên wî dikî. Ev berê me dê tiştên din, agahiyên din. û Qala Kobaniyê dikî ku dibêjî Kurdî û Ermenkî û Erebî û Tirkî çar ziman de hatin peyivîn. Em bi du zimana, em bi zimanekê man li Diyarbekirê. Haya têjeyê dewza bi zimanekê man. Yani vêca dixwazim ti li ser vê mesela gilî û gazinca çi fikirî ji ber ku weşanên te bi Kurdî ne? Tu bi Tirkî weşanî nakî, podcastan bi Tirkî nakî. Bi tevî ku gelek nivîskar, müzîkjen, sînemager rên Tirkî navê wan jî derbas dibe. Yan jî feylesof, yan jî sosyolog, civaknaz navê wan jî derbas dibe. Lê ti bi Kurdî weşanî dikî. Ev jî bi rastî jî bi tevî her tiştî wek em bêjin wek tu daîm li ber xwe didî li ser vê meselê. Ji bo ku ne ji bo ku pêşkeve, ji bo ku guhê me hînî vê meselê bibe. Çünkü te di çar xeleka de mesela xwe û Kurdî û hînbûna xwe ya Tirkî û ew travmaya xwe te kiriye xwe beşên gelekî mühîmin bi min. Gelekî mühîm. Yani ez ji guhdaran tika dikim ku careke din wan beşan vegerin. Bê çawa tu ji diya xwe veqetiyayî ku pir hiç naxwazî û ji zimanê diya xwe veqetiyayî û tûşî zimaneke din hatî. Em wî zimanê de jî pisporin Ömer Faruk. Em baş dipeyivin. Yani kêmasiya me di wî zimaniyê jî nîne. Kêmasiya me di Kurdî de ye. Di wî zimanê din de nîne keko. Ji ber ku ew perwerdehî, ew sistemek bû, pir pergalek bû. û ev mesela wek got gilî gazinca ez dixwazim ji devletê jî bibisim anıt parkê çi bû keko. Spas bo van gotinên xweş. Ez ji Tirkî hez dikim. Gava ez vê gotinê însanan dibêjim wek kesên ku podcastê bi Kurdî hazir dike hinekî bi ecêb te. Çawa yani. Tirkî zimanekî wisa ye ku pê çûye Nobelê. Jê hezbekî hez neke û tiştekî din. Edebiyata wê heta Nobelê çûye Nobel standiye. Tu dikarî ser teoriyên tiştên bibêjî, karî bibêjî işte hezar tişt, hezar reng divê hezar reng û oyên divê mesele de hebûn, ev tiştekî din e. Zimanekî wisa ye ku em bibêjin edebiyata wê ya halk edebiyatı têra xwe xurt e, rind e yani. Baş dibînim û ez bi xwe jî jê îstîfade dikim. Meseleya Diyarbekir ez her dimabêna wek me got nekekî min li Diyarbekirê nekekî min li Rihayê. Hêleka min Kobaniyê, hêleka min Surucê. Hêleka min ji Suruç ji ber ku ez li wir mezin bûm ji Entabê we da Gerb dihat hesibandin û ji em bibêjin ji Diyarbekir we da Şerq dihat hesibandin. Ez di orta şerqî û gerbî da me. Vê meseleyê tesîr li heyata min jî kiriye. Yani tim dimabêna şerqî û gerbî da, dimabêna Tirkî û Kurdî da, dimabêna Diyarbekir û Riha da, dimabêna Suruç û Kobanî da, dimabêna gundîbûn û bajarîbûnê da, ez tim ako min di serê da gotî di lêgerînekê da me li xwe digerim. Meseleya bajar, zimanê bajarê Diyarbekir. Tê zanîn em bibêjin Tirkiya Diyarbekir jî em bibêjin wek Tirkiyeka Azeriya ne. Wek ya li Riha. Têra xwe Tirkiyeka xweş e. Ez ji wê devokê hez dikim. Ez ti carî heta van salên da wî berê yani ji ber ku medyayê di xeyala me da imajinasyonek çêkiribû ser Diyarbekir. Bi vê rengî kesên ku em bêjin Stockholmê hatine, heta bêjin Riha hatine. Ez ji Tirkiya Diyarbekir ne acizim. Ez ji wê
devoka Türkiye Diyarbakır jî hez dikim, Araha jî hez dikim. Her du jî xweşin. Lê gav ez li Diyarbakır Kurdî xeber didim û yek wek ku em bibêjin tiştekî pir cihê ve refleks yani em bêjin raber dike ez ji wê acizim yani wek ku tiştekî pir ecêb be hîn jî ev tişt heye. Mesela sed sala 21 tevawuka siyaset, tevawuka mesele, ewka çûyîn hatin ez ji wê yekê acizim. Çawa ku ez bi çar zimaniya, pênc zimaniya alî Kobanî kêfxweşim ez hez dikim li Diyarbakır jî ziman gelek ziman hebin ev tiştekî nexerabe tesîr li müzîkê dike, tesîr li zimanên dike, ziman ji hev du distînin bi vî rengî tiştên xweş çê dibin. Ez a min aciz dike em bibêjin ew refleksên em bibêjin bertekên bo Kurdî ne. Ji ber wê jî piştî ciyekî min dît ku ez êdî li Kurdî ez êdî li Diyarbakır Kurdî nagerim. Ew piştî demekê çêbû yani em bêjin bixa çêbû û normaleke jî çêbe. Di serî de ez bo zimên bo Diyarbakır vî tiştî bibêjim. Li ser zimanê Perxudres podcastê û li ser zimanê xelekên xatirayên zimanekî birîndar çar xelek bûn û li ser Perxudres podcastê spas bo banga te jî ya ku herî zêde hatiye godarkirin ew xelekin. Çünkü ez zanim her kesî ser vê xelekê gelek mesajê min rahatin her kesî bi şeklekî ruhê xwe di wan xelekan de dîtiye. Ew çûyîne hatine di mabêne di zimanan da ew em bibêjin gava ji dawên diyê xwe dûr ketine bi vê rewşî çêbûye. Gava em min hîro jî wisa ye kesên ku em bibêjin kurmancî Kurdî zazakî birine merkeza Diyarbakır kesên ji dervan li merkeza Diyarbakır em bibêjin gava ciwateke kurmancî hebe di orta wan da yekî Diyarbakırî tune merkezê de hesibînim. Kêm caran pir kêm yani pir kêm kesên ciwata wan işte ji Şirnexê ne, ji Hekarî ne, ji Batmanê ne, ji Riha ne, ji Adıyamanê ne, ji Entabê ne yani em bibêjin ew ciwateke kurmancî wek ku li Diyarbakır ferz be li Diyarbakır ferz dikin. Bi vî rengî meseleyek heye. Li ser dîsa madem mesele ji wir destpêkir û ji wir dewam dike ez dixwazim vê meselenekî ve bikim çünkü birîna gelek kesan e. Dema min dest bi Perxudres podcastê kir bi tecrübeyên salaniyê medyayê min dît ku bi hezaran kesene dixwazin li tiştekî kültûriyê Kurdî gudarî bikin lê nikanin bixwînin. Ew rastekî bi vî rengî heye yani jê hez dike lê ne fersen çêbûye ne imkan çêbûye nikane bixwîne û ji xanina bi Kurdî jî hez nake tiştekî bi vî rengî çêbûye yani. û mesela em ser medyayê nimune bidin nûçe gava bi Tirkî tê hezirkirin û Kurdî tê hezirkirin eyn nûçe a Tirkî zûtir bela dibe. Çünkü hem vî zamanî pir caran medyaya Kurdî yani niha jî ya sal 2025 niha em vê sohbetê dikin nûçeyê xwe bêyî ku bi konteksteka bi fikreka bi zemîneka Kurdî hazir bike ji Tirkî direkt bi tercümeyeka berbat tercümeyeka berbat hazir dike û dide. Heta ku medyaya Kurdî wê tercümeyê hazir dike û diweşîne û bela dike ji xwe nûçeya Tirkî bela dibe û kevin dibe. Di Perxudres podcastê da ez eybe meriv bêje gava metnekî hazir dikim ez dibêjim bila ew metin kes nikaribe ser Wikipedia'yê bibîne. Kes nikaribe ser ciyekî bibîne. Zemîn bixatiye hazirkirin. Godar cara pêşî ji wê kaniyê dibîse. Ji wê kaniyê dibîne yani. Ew hinekî jî ez didim ber mesela Can Cakrûso dibêje ziman li ser kaniyan çêbûn. Li ser kaniyan bela bûn. Ji wê kaniya kurmancî ji zazakî bi qasî ku ez kanim pê xeber didim. Ji vir welew kî metin ser sezena xusû be. Welew kî metin ser tewaman be. Bira tiştekî nû be
bere ne hatı be hazır kirin u cara peşi jüve kaniye derkeve, jüve kaniye verebilsin. Es bivan fikran xelekin perxudres podcast'e hazırdık. U bize ekici şama yani. Maliye var. Perxudres podcast betirlikî yan bajarên Kurdistanê tê guhdarî kirin yan derveyî bajarên Kurdistanê. Ev danê li ber te hene gelo hege hebin tu bi çi awayî îzah dikî. Mesela li falan bajarî bêhtir tê guhdarî kirin yan jî li falan devirî bêhtir tê guhdarî kirin. Fermû. Wek bila wek pirsamaya dawî. Spas. Bibêjin di serê sed sala bîstan da radyo hebû. Di serê sed sala bîst û yekê de jî podcast derket. Niha li Tirkiye biqasî ez zanim û min em bibêjin serxebitî me pirtir ji 20,000 kanalên podcastê hene li Tirkiye. Pirtir ji 20,000. Podcastên bi Kurdî yên aktif ne 20 jî. Ne 20. Ne 20 jî. Yên Tirkiye em bibêjin yên li Tirkiye 20,000 û yên bi Kurdî ne 20 jî. Çünkü yên ku dest pê dikin jî aktif piştî ciyekî piştî nebûna bütçeyê mecbur Devre derdim. Evet, carek az spasiya wan gotarê Perxudres podcastê dikim ku bi xêrawan bi serê saya wan devam dike. Serî statîstikan navê platformên mezin yên podcastê hene. Yek Apple Podcast'te, yek jî Spotify'e. İstatistikên Apple Podcast'ê raber dikin ku Perxudres podcast her hafte dikeve nêv van sed podcastan ku li Tirkiye pir têne godar kirin. Ew bo min tiştekî muhteşem e. Ez him şad dibim hem jî hinekî li ber dikevim. Çünkü tekare podcast'e dibe listeyê da liste Apple Podcast'ê o dibêje li Tirkiye ew podcast nav sed podcastên pêşî de ku tê godarî kirin. Yek jî xêncî podcastên Kurdî tune ne. Li dora xedinêrim li jêr min li jor min podcastên bi Tirkî û İngilîzî hene. Erê Perxudres podcastê bi hezaran podcastên bi Tirkî derbas kiriye li tenê li wê derê. Hem li şa dike hem jî ez li ber dikim. Ez dixwazim vê eşkere bibêjim. Li gor îstatistikên Spotify îstatistikên heftane belav nake li dibêje li kîjan bajarê li te godarî dikin. Ew îstatistikên bi vî rengî hem ê welatan belav dike hem jî ê bajaran belav dike. Welatan serê yekê da bawayekî resmî em bibêjin Türkiye heye, dura Almanya heye, dura Amerika heye. Yek jî li Chicago godarî dikî spasiye te dikim. Türkiye, Almanya û Amerika. Ew her sê welat godarên Perxudres podcastê li van her sê welatan pirin. Li bajaran jî a pêşî em bibêjin bo vê kes şaş nabe İstanbul'a. Çünkü İstanbul. Evet, İstanbul bir rengi. Dura Diyarbakır'da o Asisyan, Reza Sisyan'da bu gelek kesan acaba Antap'tı. Reza Sisyan'da belki tel Çukurova'ya xan teneki sosyoloji Antap'ı zani yani. Böyle. Ama Antap bu gelek kesan bacarek enteresana Reza Sisyan'da. Ludu İstanbul, Diyarbakır, Antap. Gelek kesan enteresan li bo min pir ne enteresan e. Ez bixwaj Surucê me dibe ku godarên ji Surucê û yên Antapê ser zimanê min em bibêjin hinekî din bi wan belkî zelal tê li wê derê guhdar hene. Dibe ku em bibêjin ji ber ku Suruc di orta Riha û Antapê da ye dibe ku Spotify godarên li Surucê li ser Antapê dihesibîne. Di îstatistikên Perxudres podcastê da sê bajar jî evin. Malavayî tevkim. Bînerên hêja em bi Birêz Ömer Faruk Baran re bûn heya bi bernameyeke din bi xatirê ve gelekî spas Firacan. Ez spas dikim. Carek jî kanala we û Serbest Foundationê em ne zêde dibin ne kêm dibin. Ama inşallah zêde bibe kanala Serbest Foundationê inşallah zêde bibe godarên wê jî temaşevanên wê jî pir spas dikim. Mala te ava ez jî gelekî spas